Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş Godarnêja. Îro 23 Hezîranê 2025 Duşem. Li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Em ê nûçeyên navê rojê pêşkêş bikin. HPG û NPG çar şehîd bi rêzdarî bi bîr anîn. Navenda Ragihandina HPG bi daxuyaniyekê ragihand ku hevreyên gerîla Baran, Ferzad, Mûrat û Rojhat di Sibata 2018 de li Herêmên Parastina Medyayê tev li karwanên Nemirên Kurdistanê bûne. Navendê got, Çar şehîdên azadiyê bi sekna xwe ya fedayî mohrên xwe li dîrokê nû ya Kurdistanê dane. HPG ji malbatên şehîdên û şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Mahsûm Kasimî, bi nasnav Baran Çiya, li Xoyê ji dayik bûye. Dayik û bav Ayşe û Muhammed. Di Sibata 2018 de li Herêma Parastina Medyayê şehîd bû. Bariş Özden, bi nasnav Ferzad Sema, li Agirî ji dayik bûye. Dayik û bav Belkizar Mehmet. Di Sibata 2018 de li Herêma Parastina Medyayê şehîd bûye. Abdulkerîm Goren, bi nasnav Murat Erdal, li Şirnexê ji dayik bûye. Dayik û bav Saîde Îsmaîl, di Sibata 2018 de li Herêma Parastina Medyayê şehîd bû. İlyas Hakemî, bi nasnav Rojhat Rojhilat, li Makuyê ji dayik bûye. Dayik û bav Zahîde Fehîm, di Sibata 2018 de li Herêmên Parastina Medyayê şehîd bûye. Hevra Gerîla Baran li bajarê Xoy yê Rojhilatê Kurdistanê di nava malbatek welatparêz de ji dayik bû. Hevre Gerîla Baran di sala 2017 de tevlî nava refên gerîla bû li dijî hêzên dagirker tekoşîn kir. Hevre Gerîla Baran piştî tekoşîna destanî ya 11 salan di sala 2018 de di meha Sibatê de di êrişeke dijmin de şehîd bû. Hevre Gerîla Ferzad jî li navçeya Giyadîn a Agiriyê di nava malbatek welatparêz de ji dayik bû. Piştî xwendina li dibistanê Şevînî ya Yîbo di sala 2014 de çû zanîngehê rojnamevaniyê û piştî salekê tevlî nava refên gerîla bû. Piştî têkoşîna li qadên cuda yên berxwedanê di Sibata 2018 de di êrişeke dijmin de tevlî kerwanê nemiran ên Kurdistanê bû. Hevre Gerîla Murad jî li navçeya Şirnex Silopiyayê di nava malbatek welatparêz de ji dayik bû û di sala 2012 de dema şerê gel ya şoreşgerî de tevlî nava refên gerîla bû. Hevre gerîla li her qadê berxwedanê de eniya herî pêş de bi destanî têkoşîn kir, di Sibata 2018 de di êrişek dijmin de tevî kerwanê nemirên Kurdistanê bû. Hevre Gerîla Rojhat jî ji bajara Makuyê li Rojhilatê Kurdistanê di nav malbatek welatparêz de ji dayik bû. Hevre Rojhat piştî ku dît û fehm kir ku perspektîfa rejîmê ya li ser gelê Kurd xwedî karakterekî mêtingeriyê tev li nava refên gerîla bû. Hevre Rojhat piştî berxwedanek demdirêj di Sibata 2018 de di êrişa dijmin de tev li kerwanê nemirên Kurdistanê bû. 33 partî û rêxistin desthilatdariya Şamê berpirsa êrişa li Diwêlayê. 33 partî rêxistin û hêzên siyasî bi daxuyaniyeke hevbaş hevbeş êrişa li ser Dêra Mar Elyas ya li Şamê şermezar kirin. Partî û hêzên siyasî gotin, ev kiryara tawankar ya tirsonek binpêkirinê pîroziya cihên olî û mafên mirovan û li dijî dijî hemû nirxên jiyana hevbeş û aştiya navxweyî ye. Desthilatdariya Şamê berpirsê vê êrişê terorê ye, ji ber ku vê desthilatdariyê rê daye komên çeteyên dervayî qanûnê. Ew jî tevliheviyekê dikin û aramiya welêt tek dibin. Partî û hêzên siyasî bang li desthilatdariya Şamê kirin ku derbara êrişê de lêpirsîn were kirin û tawanbar bêne darizandin. Bang li hêzên navnetewî û rêxistinên mafên mirovan jî kirin ku piştgiriya gelê Sûriyê bikin da ku pêkanîna dadwerî û aramiyê û parastina mafên hemû pêkhateyên Sûriyê mîsoger bibe. Encamnameya Konferansa Bîr û Edeletê hat eşkerekirin. Navenda Giştî ya Komeleya Mafên Mirovan IHD li otelek li Amedê di navbera 21 û 22 Hezîranê de bi dirûşma Ber bi aştiyê ve bîr û edalet konferansek li dar xist. Di konferansê de malbatên gerîlayên pkk û leşkerên û leşkeran û malbatên qurbaniyên şer hatin cem hev. Di konferansê de di li ser li ser aştiyek û pêkhatina aştiyê û lihevkirina civakî nîqaş û axaftin hatin kirin. IHD li avahiya xwe ya Amedê civîneyek çapemeniyê li dar xist û encamnameya konferansa eşkere kir. Di civînê de Hevserokê Giştî yê IHD'ê Huseyîn Küçükbalaban, Serokê IHD'ê Amedê Ercan Yilmaz û rêveberên IHD'ê amade bûn. Ji ewil ji ewil Hevserokê Giştî Huseyîn Küçükbalaban axivî û wiha got, Piştî banga Birêz Abdullah Ocalan pkk xwe fesix kir. Lê hê ji dewletê tu gav navêtiye. Di paketa duyemîn de dar a darazê de heviya gel hebû lê ev jî vala derket. Biryara xwefesixkirinê girîng e lê divê operasyon bên rawestandin. Serokê IHD Amedê Ercan Yilmaz jî encamnameya konferansa xwend û got, Divê desthilat heqîqetê bibîne û bi vê heqîqetê re rû bi rû bimîne. Lazim e desthilat dest ji polîtîkayên şerê taybet berde. Polîtîkaya ewlehiyê tu pirsgirêkan çareser nake. Teslîmiyeta jinan, temsîliyeta jinan û beşên din ên civakê tê piştguhkirin. Divê her kes bi zimanek aştiyanê biaxive. Ercan Yilmaz pêşniyarên konferansê jî wiha eşkere kir, Ji ber neçareserkirina pirsgirêka Kurd, girtiyên siyasî û nexweş nayên berdan. Divê girtiyên nexweş tavile werin berdan. Pêwîste biryarên Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê û darizandina adilane bikeve dewrê. Divê rêya vegera li gundan bê vekirin. Divê jin bi avayekî bi awayekî wekhevî tev li pêvajoyê bibin. Pêwîst e Komîsyona Heqîqetê bê avakirin. Herî dawî kesên ku beşdarê konferansê bûne diyar kirin ku hewceyî bi zemînek wekhev û edaletê heye. Aştî mijarekî civakî ye. Li Dêrê Zorê jinan nameya Abdullah Rêber Abdullah Ocalan nîqaş kir. Komuna Jinan a Zanebûya Zenûbiyê li Deyrê Zorê ji bo xwendina nameya Rêber Abdullah Ocalan li salona Meclîsa Gel a bajaroka Hecînê yê Rojhilata Deyrê Zorê çalakiyek li dar xist. Bi dehan endamên meclîsên herêmî, komîteyên jinan û rêxistinên civaka sivîl tê de amade bûn. Di çalakiyê de Rêvebera Komîteya Perwerdehiya ya Kombûna Jinan a Zênûbiya Emîre El Ehmed axifî û got, Destkeftiyên bi dest ketine encama felsefeya Rêber Abdullah Ocalan in. Ji rêveberiyên Kombûna Jinan a Zênûbiyê Sefa El Ehmed jî nameya ku Rêber Abdullah Ocalan ji bo jinan şandiye xwend. Sefa El Ehmed destnîşan kir ku felsefeya Rêber Abdullah Ocalan rê li ber jinan vedike ku li hember zilm û cudakariyê têbikoşin. Beşdarên çalakiyê spasiyên xwe ji bo Rêber Abdullah Ocalan anîn ziman û soza berdewamkirina têkoşînê ji bo bidestxistina mafên xwe û azadiya wî ya fîzîkî dan. Li Kobanî şehîdên komkujiya Hêlince hatin bibîranîn. Kongreya Star ya Kantona Firatê di salvegera pêncemîn a Komkujiya gundê Hêlince ya Kobanê de merasîma bibîranînê li dar xist. Piştî rêzgirtinê endama Koordînasyona Kongreya Star a Kantona Firatê Mecîdeya Hesûn. axivî û got, Dewleta Tirk dixwaze bi komkujiyan kar û xebatên jinan lawaz bike. Lê em wek rêxistinên jinan tu carî bi komkujiyan û êrîşan tune nabin. Piştî axaftinê sînevîzyona derbara kar û têkoşîna her sê şehîdan de hate pêşandan. Piştî pêşandanê mûm li ber wêneyên her sê şehîdan hatin darxistvêxistin. Civîn bi dirûşmeyan davî bû. Ne am bedel, aştî bi hewldanên yekalî nabe. Endama Koordînasyona Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî, TJA'yê, û dayika gerîlayeke şehîd Neam Bedel derbarê pêvajoya aştiyê û rewşa heyî de ji ANF'ê re axivî û got, Ji bo aştiyeke mayînde û civakek demokratîk pêwîstî bi hevkariya her du aliyan heye. Aliyê Kurdan gavên cidî û dîrokê avêtin. Lê dewlet û desthilatdariyê Tirkiye hînê jî gavek bi tenê jî navêtiye. Neam Bedel bal kişand ser girîngiya nameya ku Rêber Apo ji bo civaka Êzidî re şandiye û got, Em girîngiyek mezin didine nameya Serok. Divê em li gorî nirxa ku Rêber Apo dide civaka Êzidî tevbigerin. Neam Bedel got ku di van rojên ku deriyên diyaloga diyalogê ji bo Şengalê û mafên civaka Êzidî tên vekirin, divê Rêveberiya Xweser a Şengal jî di van hevdîtinan de bi cih bigire. Ev gaveke girîng e. Divê pirsgirêkên Şengal û naskirina mafên civaka Êzidiyan werin naskirin û mîsogerkirin. Neam Bedel bang li civaka Êzidî kir û got, Gelê bê rêxistinî mîna miroven kor e. Ew rêya xwe nabînin. Rêxistinkirin gihîştina azadiyê ye. Îsraîl Tehranê bi dijwarî bombebaran dike. Wezîrê Parastina yê Îsraîlê Îsraîl Katz ragihand ku artêşa Îsraîlê bi hêzeke ku mînake wê nîne êrişê hedefên rejîme Rejîmê li navenda Tehranê kiriye. Katz got ku êrîş bi fermana Serokwezîr Netanyahu û wî hatine kirin. Wezîrê Îsraîl Îsraîlî cihên ku hatine armanckirin jî wiha rêz kir, Baregeha Besîcê, zindana Evînê ji bo girtiyên siyasî û dijberên rejîmê. Saeta wêrankirina Îsraîlê li meydana Filîstînê. Baregeha ewlehiya navxweyî ya pasdarên şoreşê, baregeha îdeolojiyê, baregehên din yên rejîmê hedef tên girtin. Katz got ku dîktatorên Îranî wê bedela her êrişekê li ser Îsraîlê bidin. Li gorî çapemeniyên herêmî santraleke elektrîkê li Tehranê rastî êrişeke hatiye û elektrîk li bajêr jî qut bûye. Dayika Şemîye Emîne Ocak birin birin beşa lezgîna nexweşxaneyê. Dayika Şemîne Şemîye Emîne Ocak 20 Hezîranê ji ber qirza dil rakirin beşa lezgîna nexweşxaneyê. Li gorî agahiyên hatiyên hatine girtin, dayikê Şemîye Emîne Ocak ku dayika Hasan Ocak Yê di bin çavan de û bi îşkenceyê hate şehîdkirin. Keça Emîne Ocak, Mesute Ocak li ser medyaya dîjîtal agahiya agahî dan û got, Dayika min li beşa lezgînî ya nexweşxaneyê de li di bin çavderiyê de ye niha. Godarên hêja me nûçeyên navê rojê pêşkêş kirin, bimînin di nav xêr û xewşê de.